Eyûb cara dîmahiyê babê xwe li Kela Nizarkê dîtibû. Demê di prosa Enfalan de li sala 1988 ê jêk hatine cudakirin. Wekî wan zanî babê wî li qulaçeka Kela Nizarkê bi eşkencê û bi bilokan giyanê xwe ji dest da. Digel 12 rufatên dî yên ku heman çarenivîs hey. Li gorekê bi kum li Şaxkê hatibûne veşartin. Paşî ew gore hatiye heldan û li goristaneke taybet li tenişt Kela Nizarkê hatine veşartin. Me gelek cara rastî mihawele bizav kirin, me got rêveberî belkî telefonê me bikitin ya va 13 rufata ku em bizanîn ku ev e kîşkeyekê yanî jêk cuda bibane. Bi rêka çi? Bi rêka kêşana xwînê xêzanê wan kes û karê van şehîda. Yanî bêne kêşan bibine bo me cîhazê DNA. Yê bi zehmet e rastî ew cîhaz ez bar nakim Kurdistanê hebit. Bes wat got xwe li derve jî bi kak Berevanî ewî got heke xwe li derve jî ev fehse hebit em ê bi hewe hemî bizava kin ku ew fehs bi hewe bê. Demê veşartina wan rufatan berî 4 salan pişkinîn bo hatiye kirin. Nimûnên hestiyên wan hatine wergirtin bo pişkinînên DNA. Da diyar bibît ka her rufatek yekî ji xêzanê ye. Lê hêşta nimûnên xîna kes û karên wan nehatine wergirtin. پشکنینی ئێسکیان بۆ کرایە، واتە نمونەی ڕوفاتەکانیان لێ وەرگیرایە لە پزیشکی دادی تۆمار کراوە. تایبەت بە پزیشک بە پشکنینی خوێن، پشکنینی خوێن ئەمە پرۆسەیەکی نیشتیمانی گەورەیە، پێویستی بە ئیمکانیاتێکی زۆرە، پێویستی بە هەماهەنگی نێوان دام و دەستگای بەرفراوانی حکومەتە وەکو وەزارەتی ناوخۆ، وەزارەتی تەندروستی کە لە پرسێکی بەرفراواندا کار بۆ ئەم هەڵمەتە بکرێتن. ئەمە بەرنامەیە کە لە ئایندەدا حکوومەتی هەرێمی کوردستان کاری بۆ دەکاتن. Di prosa Enfalan de bi 8 qonaxan 182,000 kes hatine girtin û bê serûşên kirin. Kela Nizarkê ji wan cihan bûye yê beşek ji xelkî kes û karên xwe tê de ji dest dayîn. Ew kesên ku demê operasyona Enfalan de înaynet nav Kela Nizarkê de bi wan her dîwarek, berek, qulaçek bîrhatineka cergbir e. Ji ber ku wan eşkence û azar, nexweşî, birs, tirs, kuştin hemî di nav vê kelê de dîtîne. Eyûb Nisrî Rûdaw. Dihok.